Guhdar û bînerên me niha jî zî ber xwe bidin mêvana xwe Esmahan Dawûd, endama nivîsgeha peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, her wiha nûnera Şepêlê li Herêma Kurdistanê ku niha min re li stûdyoya Rêbaz Silav û rêz. Destpêkê de hûn wekû Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê vê rojê roja salvegera terorkirina şehîd Mişal Eltemo çawa li bîra xwe tînin? Bi rastî rojek ji xwe spas ji bo ji bo guhdarê we. Îro em hatinin vê roja xemgîn bi bîr tînin ser şepêla pêşeroja Kurd li Sûrî bi taybet û ser miletê Kurd û xelkê Sûrî bi tevayî rojek xemgîn li ser wan re derbas dibe. Mixabin ev 10 sal bi ser terorkirina Mişal Temo re derbas dibe ku hîn rejîma Esed heta roja îro miletê Sûrî bi babaran dike, wan dikuje, wan digire, wan penaber dike. Hîn heta niha xwe nedayê ber Dirustkirina Lejna Destûrî xwe nedayî ber guftûgoya ev hîwaratê ku nav hey'a tefawudê û muaredê wan de dibe cihê mixabiniyê yê ku piştî 10 sala heta niha ku bi xeyrî wî jî bi dehan jî xelk teror bûn û hatin kuştin mixabin heta niha û şepêla pêşeroja Kurdî jî ew jî ket aloziyekê piştî terorkirina Mişel. Ketî aloziyek ecêb di perçe merçe jî perçe bûye. Em ê behsa aloziyên li pişt şehîdbûna Mişel Temo em ê bikin. Lê ji ber çê Mişel Temo serkirdeyê Kurd hate terorkirin? Ji xwe biryar ji rejîma Esed bû. Bi destê layîngirê wê li hundirê Qamişlo hat terorkirin. Mişel Temo yanî kesayetekî diyar bû wek opozîsyon ser asta Sûrî bi tevayî, ser asta dewletên herêmî û ser asta navdewletî. Yanî ji roja ku Pakrewan Mişal dest bi jiyana siyasî kir, berê xwe da rejîma Esed û gotin ev rejîma Esed rejîmek xerab e, mucrim e, ne ne demokratî ye, îstibdadî ye, divê ev rejîmaya bê guhertin û berdewam danûstendinî wî bi xelkên opozisyonê re hebû, ê di hepsa de, ê ji dervê hepsa, ê ku Li hundirê Şamê wextê îlan Dîmeşq çêkirin, ew berdewam hazir bû wextê pêşandan hîn wextêk rejîm li ser xwe bû, pêşandan li hundirê Şamê çêdibûn, xelk dijî rejîmê ew daxwazên wan hebûn, Mişal berdewam di hundirê wan pêşandana de hazir bû û wî girtin jî û dîtin di hepsê de jî nesekinî û di hundirê hepsê de dengê xwe û biryar dişandin ji xelkê roj pêşeroj şepêla pêşeroj de û divê hûn karê xwe bikin û wextêk şoreş jî pêket Ji wan re got divê hûn tevlî şoreşê bibin, hûn daxwaza hilweşandina vê rejîmê bikin. Rejîm piştî ku dît ew şoreş û şoreş pê ket û navçeyê Kurdî jî pê ketin, xwest hebekî hebekî wilo sivik bike û belkî wextê ku Mişal berde karibe tesîrê li xelkê bike, xelkê bisekînînin. Mixabin tesewiratê wî, hêviyê rejîmê ne wek wî derketin. Dê derket Mişal bi dengekî bilindtir, bi dengekî xurttir daxwaza xelkê kir û destê divê hûn gecê vê rejîmê bisekinin, ev rejîma ya Xerab e, divê hilweşe, divê rejîmek demokratî ji bo heme Sûriya çê bibe, pêkhatiyên Sûrî tevayî cihê xwe tê bibînin û bi taybet miletê Kurd, yanî gotinek wî heye berdewam tê gotin me li ser vexwendina xwe jî daniye, em ti carî musawemê ser mafê miletê Kurd nakin û hebûna wê di hundirê Kurdistana Sûrî de. Ji ber wilo rejîmê dî metirsiyek wênî ecêb heye li ser wê û ji ber naskirina wî li ser muaredê dît ji dêvla ku berdana wî, Dî ku xelata kir, şaştî kir, di berdanê de di hepsê de baya çêtirtir bû. Ev xelkê gatin kuştin, karî bû di hepsê de ew kuştiba. Lê mixabin tesewiratê wan ne gelkî dijê xwe derketin. Ji ber wilo biryara kuştina wî dan û teban wek dîsê jî em dibêjin bi destê hevalbendê xwe rejîmê di hundirê Sûriyê de belkî nikarîba di hundirê Qamişlo de ew kuştibaya lê bi destê hevalbendê wê Kurdê me li hundirê Qamişlo bi destê wan hat kuştin. Baş e. Hûn wekû şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê we tenha çi pêngav avêtine da ku tawanbarên kesên ku şehîd Mişel Temo armanc kirine werin eşkerekirin? Em berdewam wek şepêla pêşeroja Kurd li Sûrî û kesên Sûrî jî ê ku xwe dibînin xwediyê Sûrî û ê muarada jî ê opozîsyon jî berdewam daxwaz dikin li heyatên li heyatê hiqûq el însan ê mafê mirova daxwaz dikin û ev kesê ku îro ro Xwe dibînin xwediyê Sûrî, hevalê Sûrî, miletê Sûrî berdewam daxwaz dikin û ev terorkirina bi vê wek a Mişel û a xeyrî Mişel û a hinek şehîd a Şêx Meşûq a Nesredîn Birhik ma Hefz el Elqab ewana heme divê lîkolînek li ser wan çêbibe û nas bikin bê kê kuştî û û muhakeme bibin û uqûbê yanî wê ceza xwe ceze bibin. Baş, em behsa aloziyên piştî şehîdbûna Mişel Temo. Şehîdbûna Mişel Temo. Ta çiqasî bandorê li şepêlê kir? Bi rastî bandorek ecêb lê kir. Heta ku ku Mişel sax bû, şepêla pêşeroj bi yek deng bû, bi yek helwest bû. Yanî me dî xortê cehdê bi tevayî li dora Mişel bûn wextê ku me dî ana we dî rapora we jî de wextê ku derketî pêşandanê ne serê muzaherê heye ne taliya muzaherê heye. Yanî pêşandanê heye hingî xelkê xwe lê digirt. Lê mixabin piştî terorkirina wî Destwerdan di hundirê şepêlê çêbûn, him destwerdanê rejîmê û him destwerdanên ê ku ne hizê Mişel, ne hizê qediya kurdî, ne hizê miletê kurd ê ku Mişel ji bo wan heyata xwe terxan kiribû ji bo qediya kurdî û ji bo mafê miletê kurd destwerdan di hundirê şepêlê çêbûn. Şepêl hinek jê ji ber van aloziyê şepêlê hinek hevalê me cê rêz û îhtîramê ne, li malê xwe rûniştine, nema nêzîkî şepêlê dibin, dibê heta hûn nebin yek. Hinek cemaetin henin ji nav me derketin navin partiya li xwe kirinin, hinek kesayetin li cihê xwe manin. Cihê mixabiniyê yî ku îro ro şepêla pêşeroj gihayî vî astî. Lê em wek şepêla pêşerojê ya kurdî em vê rojê bi çavekî mezin lê dinerin û em wefadariya xelkê jî jê re bi çavekî mezin û qedirgiran lê dinerin. Ne ji bo me wek partî, ne ji bo me wek şexs em dibînin wefadariyek ji xwîna şehîd re. Em ji ber wilo yanî em e gelek her sal ji me re bûyî wek program em em vê bîranînê bi kar bi cî dikin. Li Ewropayê meselen hevalê me li Elmanya bîranîna wî bi bîranîn û dehemîn xelat a Mişel Temo dan berêz nivîskar Îbrahîm Yûsif. Li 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 Kurdistanê jî îro ji xwe wek ana te jî amaje pê kir saet xweş be. Îro ro ve vexwendin şandî ji heval û hogira re me li ser malperê xwe bela kiriye. Saet 6 li sala Kapîtolê em ê bi bîr bînin û li hundir jî wek program bû her sal diçûn mezarê wî û yanî nû dikirin wefadariya xwe li ser ser rêbaza wî û wefadariyê jê re lê mixabin îsal koronayê hebekî astengî henin zehmetî heyî ji bo selameta xelkê wê roja înê Wef şandek ji şepêla pêşeroja Kurd wê herin ser mezarê Mişel wê wefadariya xwe jê re nû bikin û kitêba wînî a didwa jî a gotina talî li hundir çap kirin, nusxa didwa çap kirin, 280 nusxe jê re çêkirin û bela kirin li li meheliyat û kes û heval û hogir ê hezkirên Mişel ê ji xwendinê hez dikin ê wefadar li wan bela kirin ji bo bixwînin. Belê. Gelek spas ji bo mêvana min Esmahan Dawûd endama nivîsgeha peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê her wiha nûnera Şepêlê li Herêma Kurdistanê li ser amadebûna te li gel me li stûdyoya Rêbaz.